Dema ku temenê wê na heft sal bû, li çol û beyarên bajarê Kobanê bêrîvantî dikir û qêr dikir stranan. Niha temenê wê na 14 sal e û li Başûrê Kurdistanê weke penaber dimîne û ser gotina strana berdewam e. Ez sibê diçime medreseyê, paşê ku medrese vedigeriyam diçime ber berxan. Ê diçime ber berxê xwe ê kesek tune bi çoleke xere bû. Yanî kesek tune gişkî keskayî bû kes tune bû. Ê mele li min re çêdibû min stran digotin. Wexta ku min stran nedigotî apê min ban min dikir digot çira yanî dengê te nayê me. Ê min ji xwe re distirî min bi kêfa xwe distirî yanî min hetiya xwe distirî kes tune bû fedî jî tune bû. Viyan weke her zarokekê xewnê wê yên mezin hene û ti carî nabîne ku rewşa penaberiyê wê bibe kelem di riya hêviyên wê de. Xewna min ez bixwînim kulliya musîqa bixwînim ji bo ku ez mezin bibim bibime hunermendeke mezin meselen. Yanî ez dixwazim bibim hunermend. Berî heft salan li bajarê Kobanê Viyan bêrîvantî dikir û niha li Başûrê Kurdistanê weke penaber dimîne û ew difikire ka wê piştî heft salê din ew ê li kudekê bimîne. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.